6 sale hêşta berê binaxê ye. Eve nexweşxana ser textiya Berdereş e. Çend saleke xelkê vê deverê çaverê temambûna vê nexweşxanê dikin. Lê hêşta bi tenê nêzîkî 10 ji sedê kar tê de hatiye kirin û gileyeka zor li ser kêmûkasiyên kertê saxlemiya Berdereş heye. Rêvebera Rêveberiya Saxlemiya Berdereş diyar diket, lê sala 2013 bi kojmê 40 milyar dînaran ji bo avahî û kereste û amêrên nexweşxanê berê binaxê bû hate danan. Lê piştî derbasbûna salekê kar tê de hatiye rawestandin. Wekî bijî arîşe û gil û gazindêt xelkî jî hemî li vê qezayê ev e ku me nebûna nexweşxanê ye. 2013 berê binyatê hate danan ku nexweşxaneyeka sed textî bête çêkirin bes pa çi bike wekî bijî yanî ber hatina DAIŞ û qeyrana darayî bes 10 sedê lê hate încazkirin û şû lê rawestiya li 2014. Bes pa yanî wekî bijî berdewam her em ê hewl dideyn û û kîtabê çin û rêveberiya giştî û ev e ku her hemî muhewelatê têne kirin înşallah belkî bişên yanî vê nexweşxana setextî careka dî kar li ser bête kirin. Cenabê wezîrî berî maweyekê hat seredaniya me kir û ew bi xwe jî çû seredaniya projeyê nexweşxana setextî kir û rastî yanî wekî bijî we'dê daye me ku hewlê cidî bêne kirin careka dî ev nexweşxane kar li ser bête kirin. Di van 6 salan de gelek hewl hatine dan bo destpêkirina karî li vê nexweşxaneyê de. Lê hemî hewl bê encam bûyne. Endamekê Perlemanê Kurdistanê beriya çend rojan bi rêya nivîsarekê dîvdaçûna vê pirsê kiriye û pêşkêşî Serokatiya Perlemanê Kurdistanê kiriye. Ew dibêjît gelek kêmtir xemî lê temamkirina vê nexweşxanê de hebûye. Ew xelkê Berdereş ziyatır 130,000 nüfusa bû layenê tenduristî hemû seredana nexweşxana qeza Akrê dikin zixteka geleka mezin ya li Akrê hatiye diristkirin. Berhindê ez wekû parlamentarekê evê deverê min ferz zanî ku ez yadaştekê bideme serokatiya parleman û serokatiya parleman arasteyê encûmenê wezîran bikin bo hindê ku dîvçûneka cidî li bête kirin ku ev nexweşxane bi zûtirîn wext bête diristkirin. Zorbeya caran çareseriya nesaxan û encamdana neştergeriyên li sinûrê deverdariya Berdereş bi nahiya û gundên xwe ve li nexweşxana Tengaviyan û ya Gulan li Akrê çareseriyê werdigirin û dihêne nivandin. Û rojane xelkê vê deverê rêyeka dûr û dirêj dibirin heta digihine Akrê û bi temambûna nexweşxana sertextî dê gelek arîşên saxlemiyê li Berdereş çareser bin. Dilbirîn Gazî, Kursat News, Berdereş.